Ji bernameya Şanozan careke din ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Şanozan careke din em li pêşberî we ne. Bînerên bernameya Şanozan ji bo vê heftiyê me gelek pirsin cûr bi cûr di warê dîrokê de, di warê zanistê de, di warê hunerê de û her wekî di de ji we re hazir kirine. Berî ku em pêşbazên xwe bi we bidin naskirin navbereke biçûk û em ê li we vegerin. Careke din win bi xêr hatine temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Şanûzan. Gelo pêşbazên me kî ne, ji ku hatine, amadekariyên wan bi çi rengî ne? Kam wan nas bikin? Win bi xêr hatine bernameya Şanûzan. Sabe. Kam wan nas bikin, bira temaşevanên me jî we nas bikin. Bêje. Ez Rûsî me, ji bajarê Dêrikê me. Şagirta bekalorya me. Baş e Rûsî. Ka te xwe baş hazir kiriye ji bo bernameyê me îro yan na? Baş e. Û ev jî xwişka min e. Rosîm û xwişka wê a mezin e. Em te jî nas bikin. Ê min ez Lava me, Lava Brahîm ji Dêrikê me. Ser çava Lava. Baş e. Lava te xwe baş hazir kiriye îro? Û tu mutehemisî? Adî cem e, normal. Normal e. Lava û Rosîm xwişkê hev in ji bajarê Dêrika Rengîn berê xwe dane îro bajarê Qamişlo da ku beşdarî bernameya Şanozan bibin. Hûn bi xêr hatine. Hûn ê navê çi şehîdî li tîma xwe bikin? Ya Şehîd Adil. Şehîd Adil Efrîn hevalekî bavê min bî. Şehîd Adil Efrîn em wê bi rêzdarî bi bêr tînin. Gelo ka xesmê we yan jî li hember we kî ne? Hûn jî bi xêr hatine bernameya Şanozan. Sax be. Hûn baş in? Erê. We xwe baş amade kiriye yan na? Erê helbet. Ewana dibêjin em gelekî mutehemis in, bi kelecan hatine beşdarî bernameyê bibin. Hûn ji ku hatine? Em we nas bikin. Destpêkê de navê min Mizgîn e. Ez ji bajarê Kobanê me, Kela Berxwedanê. Xweş e. Xwendekarê Zanîngeha Rojava me, beşê Endizyariya Çandiniyê. Mizgîn tu ji Kobanê ye, lê tu niha xwendina xwe li Qamişlo li Qamişlo dike. Baş e, te bêriya Kobanê nekiriye, te zû di serdan nekiriye? Wala di îdê de em çûn. Te îdê de çûn xwe hîn te bêrî nekiriye. Na. Baş e, xwendin çawa derbas dibe? Baş e. Wala elhamdulillah baş e. Baş e. Hevkarê te yan jî hevalê te? Navê min jî Mistefa Mihemed e. Serçava Ez ji gela berxwedanê bajarê Kobanê me. Talibê Zanîngeha Rojava beşa mîkatronîk. Baş e. We xwe baş hazir kiriye Mistefa û Mizgîn? Li hember we du keçik ji Dêrikê ne û hûn jî her du ji Kobanê ne. Her du bajarê Baş dûrî hev in ama. Hûn ê navê çi şehîdî li tîma xwe bikin? Ebû Leyla. Şehîd Ebû Leyla. Ebû Leyla. Em jî bi rêzdarî bi bîr tînin. Mistefa û Mezgîn bi navê tîma Şehîd Mistefa ji bajarê Kobanê xwendekarê zanîngehê ne li hemberî her du xwişkê hev ji bajarê Dêrikê Rosîm û Lava tîma Şehîd Adil îro bûne mêvanê me li hember hev in. Hinek zagonên pêşbirka me hene, gerek deste bi vî rengî li ser masê be. Dema kom pêşbirk yan jî me xeyarat xwendin, gerek di destê xwe hilnede heta ku ez a çara nexwînim. We xwend wê çaxê nêr zingilxin yê herî bilez ji xwe pirs jê re ye. Qonaxa yekemîn heşt pirs me amade kirine, her pirsek 200 puan li ser e. Qonaxa duyemîn jî her tîmek ji we em ê mamikekê jêr bêjin, her mamikek 300 puan li ser e. Em ê stranekê jî pêxin di hundirê qonaxê de, ew jî 300 puan li ser e û di qonaxa sisiya û ya dawî de wê Rosîm û Mizgîn li hember hev bisekinin li ser masê, ew jî wek qonaxa yekemîn heşt pirs in. Ger ti pirsê we tune bin, em ê dest bi programê xwe bikin. Hûn baş li ber formê ketin. Her du tîmê me ku hûn hazir bin em ê dest pê bikin. Pirsa me ya yekemîn çi dibêje? Bala xwe bidênê. Dibêje kîjan bajar weke paytexta Kurdistana mezin tê naskirin. Vebjêrka A Amed, B Qamişlo, C Dihok, D Sine. Tîma Şehîd Ebû Leyla Sîsanî bi we re ye, baş bihizirin. Paytexta Kurdistana Mezin kîjan ji ber her çar bajara weke paytexta Kurdistana Mezin tê naskirin? Em dibên Amed. Vebjêrka A Amed. Dema we heye Mistefa û Mizgîn ecele nekin. Lê ku hûn bê tespît em ê tespît bikin wê çaxê hûn ma karin biguherînin. Hûn vebjêrka A tespît dikin. Tîma Şehîd Ebû Leyla dibêje Amed weke paytexta Kurdistana mezin tê naskirin. Gelo bersiva wa rast e yan şaş e? Rast e. Em jî dibêjin bersiva wa bersiveke rast. Amed. Bajarekî li Bakurê Kurdistanê ye, bajarekî mezin e, bajarekî ku weke paytexta Kurdistana mezin tê naskirin. Bersiva we jî bersiveke rast bû. Hûn hazir in ji pirsa didwa re? İnşallah. Pirsa didwa çi dibêje? Bala xwe bidêne Mistefa û Lava. Dibêje Destana herî kevn a dîrokê kîjan e? Destan e. Hûn zanin destan e çi ye ne? Destana El Eliyade yan jî destana Entera bin Şeddad e yan jî destana El Şehname yan jî destana Gilgamiş e. Lava. Ez dibêjim. Ecele nek lava. 30 saniye te hene tu rosîm şêra xwe bikin. Destana herî kevn di dîrokê de hatiye naskirin ya jî hatiye nivîsandin kîjan destane ye? Yanî melheme. Ez dibêjim ya Gilgamiş. Vebjêrka kîjan vebjêrk? Ya dî. Vebjêrka de. Hûn tespît dikin? Vebjêrka de ji ware tespît bikin bêjin destana Gelgamişê destana herî kevn di dîrokê de hatiye naskirin. Hûn çi dibêjin Mistefa û Mizgîn? Bersiva we rast e. We di zanîngehê de gelek caran bi vê distanê û sere wer derbas nebûye di xwendina we de. Destana Gelgamiş destaneke gelekî kevn e gelo ew ya herî ku dîrokê de kevn hatiye naskirin ya na? Lewma jî bersiva te bersivik Rast e. Bersiva we rast e weke destana herî kevn di dîrokê de ew jî ya girêdayî hedara a Someriyan e. Berî 2800 sal berî zayînê ev destane weke destara edebî ya herî kevn tê naskirin. Niha li vir we baş fêhm kir bê forma bernameyê çawa ye? Tamam em berdewam bikin bi vî rengî. Pirs tê çar vebjêrk tên hûn dûra li zingil dixin. Tamam. Pirsa me ya sisiya ya di rêzê de di derbarê şerekî cîhanê de ye, gelo çi şer e? Pirs dibêje, Şerê cîhanê yê yekemîn di kîjan salê de dest pê kir? Sala 1915 de yan jî sala 1914 de yan jî 1920 yan jî 1930? Lava careke din. Şerê Cîhanê yê Yekemîn di kîjan salê de dest pê kir? Ecele nek. Şêwra hev bikin. 30 saniye we hene, 20 mane. Rastî ez belkî şaş jî bim lê min jî ve melûme cê min heye ez dibêjim sala 1914 de ya bî. Vebjêrka B Şerê Cîhanê yê Yekemîn sala 1914 de ye. Em tespît bikin lava Rosî. Tespît bikin. Tespît bikin. Rostîm jê ne tekez e. Şerê Cîhanê yê Yekemîn sala 1914 de ye heta kîjan salê dirêj kir Mistefa? Ji xwe bersiva te Ez dibêjim sala 1900 û çiqas bî jî da bî. Kam nas bikin bê bersiv rast yan şaş e ji xwe bersiva te bersiveke rast e. Sala 1914 de dest pê kir û di sala 1918 de jî şerê cîhanê yê yekemîn Bi dawî bû ey şerî jî weke rûyê dinyayê guhart. Gelek dewlet, gelek împaratorî bi bin ketin, yek ji wan împaratoriya Esmanî bû û gelek sînor jî hatin guhertin di şerê cîhanê yê yekemîn de derdora 22 milyon kesên sivîl û medenî de hatin kuştin û birîndar bûn di wî şerî de geleke xesaerên canî jî di wî şerî de hate dayîn. Niha jî pirsa me ya çara ya dirêzê de çi dibêje? Mistefa Wlava me pirseke yan jî gotineke pêşiyan me aniye, peyvek jê kêm e hûn ê wê peyvê temam bikin. Pirsa me bera bê gotina pêşiya çi dibêje? Dibêje xweş dibe dewsa xincerê lê xweş nabe dewsa birînê yan jî dewsa xeberê yan jî dewsa Derdan yan jî dewsa lêdanan. Dema we dest pê kir, em ê vê carê ji we re derbas kin. Destê xwe hildabû ne? Kîjan vebijêrk? Xweş dibe dewsa xincerê lê xweş nabe dewsa birînê, dewsa xeberê, dewsa derdan yan jî dewsa lêdanan. Deh saniye û Em dibên xweş dibe yanî tê dewsa birînê. Dewsa birînê vebjêrka a hûn tesbît dikin? Herê. Tesbît? Vebjêrka a tesbît bikin dibêje xweş dibe dewsa xincerê lê xweş nabe dewsa birînê. Birîn jî ji xwe birîn ji xincerê çêdibe. Lewma jî bersiva wa bersivek şaş e. Rosîm, bersiva rast ji vê pirsê re kîjan e? Xweş dibe dewsa xencerê lê xweş nabe dewsa xeberê. Xweş nabe dewsa xeberê. Bersiva rast jî vebijêrka B. B. Xweş dibe dewsa xincerê yanî wextê gava ku birînek di canê te de hebe dewsa wê di demê re tê jibîrkirin. Rehet dibe. Lê gama ku yek gotinekê ji te bike, gotineke nexweş be, ew gotin her di mejiyê mirov ve dimîne. Yanî mirov pê dêşe. Dewsa wê her rehet nabe. Bersiv jî dewsa xeberê. Xweş dibe dewsa xincerê lê xweş nabe dewsa xeberê. Mistefa te destê xwe hildabû jî lê me derbas kir. Me got destpêka bernameyê ye. Deste gerek li ser masê be heta vebjêrka çaran neyê xwendin û lê nadin. Em tefiqîn? Pirsa me ya pênca bela bê. Pirsa me dibêje fermendar û ronakbîrê nemir Rostem Cûdî ji kîjan perçeyê Kurdistanê ye? A. Başûrê Kurdistanê B. Rojavayê Kurdistanê C. Rojhilatê Kurdistanê D. Bakurê Kurdistanê Mistefa Tîma Şehîd Debû Leyla Fermendar Ristem Cûdî ji kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Dema we heye ecele nekin. Ristem Cûdî fermendarekî pêşeng bû. Ya B. Vebjêrka B ji Rojavayê Kurdistanê ye. Em tesbît bikin. Vebjêrka B tespît bikin. Tîma Şehîd Ebû Leyla dibêje fermendar ê nemir Ristem Cûdî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Bersiva wî jî bersivek rast e. Ristem Cûdî Ji Rojavayê Kurdistanê em bên taybet ji Serêkaniyê ye. Serêkaniyê ye. Ji bajarê Serêkaniyê ye. Ew jî di sala 2011 de ez dibêjim. Di bombeyeke yan jî qesfeke Tirkî de li çiyayên Kurdistanê jiyana xwe ji dest daye. Kesekî weke pêşengê nîdala Kurdan yan jî kesekî sembol dihate naskirin bi fikrê xwe him jî bi pêşengtiya xwe. Di ji serê kaniyê ye ji Rojavayê Kurdistanê ye. Bersiva wî jî bersiveke rast e. Pirsa me ya di rêzê de çi dibêje Mistefa? Kerem bik bera pirsa me ya şeşa bê. Pirsa me dibêje Girê Hemdûnê li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Girê Hemdûnê gelo li Dêrikê ye yan jî li Tirpêspiyê ye yan jî li Amûdê ye yan jî li Dirbêsiyê ye? Lava Girê Hemdûnê li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Li Dêrikê Girê Hemdûnê heye yan na? Na. Na. Ez bawer nakim. Ez bêjim Li Tirpêspiyê ye, li Dirbêsiyê ye, li Dêrikê ye yan jî li Amûdê ye? Em ê bêjin Tirpêspiyê bes ez ji wa jî ne müteekîd im. Hûn tespît bikin em ê tespît bikin. Em ê tespît bikin. Vebjêrka B Tirpêspiyê. Ew jî nêzîkî we ye Tirpêspiyê, Dêrikê di sînorê hev de ne. Girê Hemdûnê li kû de ye? Li Amûdê ye. Yanî vebjêrka wan jî vebjêrkeke yanî bersiva wa bersivek şaş. Bersiva rast ji xwe hûn her du jî ne ji devera Qamişlo û Amûdê ne. Lê bersiva rast jî girê Hemdûnê li Amûdê ye. Girekî kevn e. Alê Amûdê car caran lê dirin sêranê. Lê marûf e li Amûdê marûf e girê Hemdûnê li Amûdê ye. Bersiva we bersiveke şaş bû. Di vê qonaxê de di pirsê me mane. Di pirs mane. Me derbasî qonaxa me ya yekemîn bi dawî dibe. Niha jî qonaxa pirsa me ya berî dawî gotinek heye bê ka ev gotin ya kê ye. Kerem kin pirsa me bera bê dibê kî xwediyê vê gotinê ye. Maf weke xwêrxwazî nayê dayîn lê maf bi zorê tê stendin. Gelo ev gotin gotina Gandî ye yan jî ya Şêx Meşûqê Xiznewî ye yan jî ya Seyîd Riza ye yan jî ya Nîlson Mandela ye? Mistefa. Te zingir ji bîr kiriye lava. Kî xwediyê vê got kî xwediyê vê gotinê ye dibêje maf weke xwêrxwazî nayê danîn lê maf bi zorê tê standin. Ez dibêjim a didiyan e. Şêx Meqsûd Xiznewî. Şêx Meşûqê Xiznewî. Vevjêrka B hûn tespît dikin? Erê. Vebjêrka B tesbît bikin dibêje xwediyê gotinê inemal hiqûqû la ta'tî bel ta'xuzu bil quwe. La ta'tî nayê danîn weke sedeqe lê bi quwetê tê stendin lewma jî bersiva te bersivek Şêx Mehşûqê Xuznewî ku ew jî kesekî oldar bû, siyasetmendar bû, doza mafê xwe dikir, doza mafê Kurdan dikir. Li ser destê hikûmeta Sûrî ya kevin di sala 2005 de hate xetifkirin, paşê lê hate dîtin ku hatiye kuştin. Em careke din wî bi bîr tînin bi rêzdarî. Wî jî gotiye maf weke xwêrxwazî nayê danîn lê maf bi zorê tê stendin. Rast e, ev gotin gotina Şêx Meşûqê Xiznewî ye. Di vê qonaxê de lava pirsek me maye, xwe ji bîr nek, zingil ji bîr nek. Pirsa me çi dibêje Mistefa? Dibêje kîjan welat weke yek ji welatên herî sar yên cîhanê tê hesibandin. Welatê herî sar. Gelo vebjêrka A Misr e. Yan jî B Rûsya ye. Yan jî C Keneda ye. Yan jî Îslenda ye. Lava. Dema we dest pê kir. Hema wilo ecele Rûsya. Hûn jê tekîd in. Ez nizanim deqayek. İslanda jî heye. Ê bila Rûsya be. Vebjêrka B ji ware tesbît bikin. Tîma Şehîd Adil Dibêjin Rûsya weke bajarê herî sar yê dinyayê tê hesibandin. Rûsya dinya lê sar e. Ma Sîbîrya li wê de ye. Qara Sîbîrya cih herî sar e li wê de. Lê bersiva wa bersivik rast e. Rûsya bi taybet gundê Oymîkan ku dereceta heraretê di zivistanî de zanî dibe çi qeys? Dibêje niha li ba me dibe çi qeys em vê dinya sar e? Naqis çi qeys kêmî çi qeys dibe? Kêmî çara û pênca û şeşa û deha dikeve em vê pir pir sar e. Li wir di zivistanî de dibe naqis 71. Derece heraretê di bin 71 de ye. Dema ku dinya xweş dibe li ba wa li ba wa gava ku dinya xweş dibe derece hereretê ya herî bilind li ba wan naqis yan jî kêmî 50 ye. Kêmî 50 ye. Ciyan heta niha heye li wir jiyan dikin. Li wir gundekî ev xwe ev gundaya di nîvê Sîbîryayê de ye. Gelekî dinya li wir sar e. Dereceta hereretê kêmî 71 ye. Dema ku dinya li bawa xweş dibe dibe kêmî 50. Yê me li ba me bibe kêmî 50 li vir jiyan wê nemîne. Bes ew jî germê tehmûl nakin. Li vir li ba me de germ dibe 37 û 8 jî Miletê me hîna pê re tiştên germ vedixwe, çayê vedixwe. Li vir qonaxa me bi dawî bû. Qonaxa yekemîn bi dawî bû. Gelo ka puanê kîjan tîmê bilind in? Em ê niha navereke biçûk bistînin û puanê we bînin ser ekranê. Navereke biçûk. Niha me puanê we hazir kirine, gelo ka kî ji we li pêş e. Puanê we me bînin ser ekranê berî ku derbasî qonaxa xwe ya duyemîn bibin. Tîma Şehîd Ebû Leyla 600 puan bi dest xistiye û tîma Şehîd Adil Efrîn jî 600 puan bi dest xistiye. Yanî di qonaxa yekemîn de Puanên we wek hev diçin. Niha jî mê derbasî qonaxeke nû bibin. Heta niha dibêjin wekhevî ye yanî teadil e. Pêşbazî xweş diçe heta niha. Lê ana merhala siya heye. Hûn hazir in ji mamika me re. Hûn dixwazin mamika ewil ji ware be ya ji ware be? Bela ji ware be. Min e Rosî Mulava bala xwe bidin min. Mamikê ez ê bixwînim Du cara û sê cara jî heta hûn li ber kevin wê dema we dest pê bike 30 sanî we bersiv da ji xwe we da û we neda ji xwe yê puan ji we harin. Ez bêjim. Dibêje min heye min heye gelek kur û keç lê ez ne dayika wan me. Min heye gelek kur û keç lê ez ne dayika wan me. Her roj wan li hev dicivînim, wan fêr dikim û êvarî wan dişînim malê. Ev çi tişt e? Careke din ji wer bêjim. Dibêje min heye gelek kur û keç lê ez ne dayika wan me. Her roj wan li hev dicivînim, wa fêr dikim û êvarî wa dişînim malê. Dema we dest pê kir. Bihizirin. Yani divêm bêjim? Eh, tu zanibê ka? Nîne. Min heye gelek keç û kur lê ne dayika wan me. Her roj wan li hev kom dikim wa fêr dikim êvarî dişînim malê. Dibistan? Bersiva wa a dawî be bê bersiva dawî ye. Deh saniye ma neh. Heşt, dibistan be. Heft, şeş, pênc, çar, sê, du, yek. Dibêje dibistan e. Gelo dibistan bersiva rast ji bo mamika me ye yan na? Bersiva wa jî bersivek rast. Rosîm te ji ber xwe got dibistan e yan jî te te Ne te got gelek keç û xort. Dibê min heye gelek keç û kur lê ne dayika wa me. Her roj wa li hev dicivînim wa fêr dikim û êvarî wa dişînim malê. Bersiva ra jî ji mamika me re dibistan e. Aferim jê re wala. Wala aferim jê re. Hûn hazir in? Ya we dibêje her ku kêm dibim şopa min zêde dibe. Hema ev tişt e. Çi ye? Her ku kêm dibim şopa min zêde dibe. Careke din ji wer bêjim û dema we dest pê bikim. Her ku kêm dibim şopa min zêde dibe. Dema we dest pê kir Mizgîn û Mistefa. 30 saniye we hene. Her ku kêm dibim şopa min zêde dibe. Gelo çi tişt e? 16 15 saniye we hene. Bifikirin, bihizirin. 300 puan li ser e. Her ku kêm dibim şopa min zêde dibe. 5 sanî, 4, 3, 2, 1. Hûn tişkî nabêjin? Na. Dema we bi dawî bû. We puanên vê merhelê bi dest nexist. Hûn zanin bersiva wê çi ye? Agir e. Agir e na. Ew dibê her ku ez kêm dibim, her ku ez kêm dibim şopa min zêde dibe. Bersiva ra jî pênûs e. Her ku kêm dibe yani her ku jî kêm dibe hubreyê be yan jî qelema risas be her ku kêm dibe şopa wê zêde dibe. Bersiva ra jî pênûs e yan jî qelem e. Niha jî kaxezek li ber we ye û nê navê tîma xwe li ser deynin. Em ê stranekê pêxin û navê hunermendî zanibin û nê li ser kaxezê deynin. Hûn nabêjin belkî hûn zanibin belkî ew nizanibin. Hûn her du hazir in em ê strana xwe pêxin. Tamam. Kerem kin stranê bidin pêxistin. Strana me bidayî bû. Na. We da neaniye? Na. We nizanin. Ez deng dikiye bes ez nizanim kî. Mistefa jî ka dema we nema. Tiştek li ba we hebe deynin. Wext tune ye yanî. Tiştek ka kaxeza xwe bidin min. Kaxez vala ye. Kaxeta şehîd, tîma şehîd Adil vala ye. Tîma şehîd Ebu Leyla tiştek ba we heye? Wext tune ye lê me derbas kir ji were. Brader. Tîma şehîd Ebu Leyla ji xwe ê we we neda kaxet. Lê wana bersiveke daniye dibêje ev hunermendê ku vê stranê dibêje hunermend birader e. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Hûn çima derek van? Bersiva we rast e. Birader vê stranê dibêje. Hunermendekî Kurd e, stranê wî dengî gelekî xweş e, bi ji Bakurê Kurdistanê ye, bi taybet ji Mêrdînê ye. Gelek stran gotine, strana wî yan jî bersiva we rast bû. Çima hûn dereng man mizgîn û Hewa heya fikirîn ya fikir. We çawa nas kir dawî de ku birader e? Yanî navî net bîra te? Ha min teşwîşim. Baş e, di vê qonaxê de jî careke din em ê navbereke biçûk bistînin û da ku em dest bi qonaxa xwe ya siyemîn dikin lê berî wê jî ku em puana bînin ser ekranê em ê navberkê bistînin bê ka. Puan li kwî de sekinîne. Wan mamik pê derxist, wan jî stran pê derxist. Navbereke biçûk û careke din em li we vedigerin. Bînerên me niha jî careke din em ê puana bînin ser ekranê. Gelo ka her tîmek çend puanê wa zêde bûne? Dibêjim hema dîsa jî wekheviyek heye di puanan de bûye 900 bi 900î. Ji ber ku wan 300 ji mamika qezenç kir û wan jî ji stranê qezenç kir. Lewma şehîd bavê Leyla yan jî Ebû Leyla bû 900 puanî wî û şehîd Adil Efrîn jî 900 puanî wî ne. Pêşbazî bi awayekî wekhevî bi rê ve diçe. Niha jî Mizgîn Kerem bik ser zingil. Rosîm Kerem bik ser zingil. Mizgîn ji xwe gereke dest li ser masiyê be heta ku ez vebijêrga çara nexwînim Rosîm hûn li zingil naxin. Lê gerek hûn bi lez bin jî. Ev ya qonaxa a hasime di orta we herdwan de. Hûn hazirin jê re? Pirsa me ya di rêzê de çi dibêje? Pirsa di rêzê de dibêje li gorî rûberê kîjan paytext herî mezin a cîhanê ye? Li gorî rûberê mesahet kîjan paytexta mezin e? Gelo A Moskow, B Şam, C Bekîn, D Berlîn. Dema we dest pê kir tîma Şehîd Bavê Leyla. Kîjan paytext ya herî mezin e li gorî rûbera xwe, li gorî mesaheta xwe? Moskow ye, Şam e, Bekîn e yan jî Berlîn e? Pênc saniye wan yekê tespît bikin. Moskow. Vebjêrka A Moskowê tespît bikin. Gelo bersiv rast e lava yan şaş e? Ê min ez dibêjim Bekîn e. Bekîn e. Ê wê demê bersiva wa bersivik Bersiva rast ji bo vê pirsê kîjan e em nas bikin Bekîn e. Te zanîbû bersivê? Min dîte ser kaxetê ji Rosî Mirdanî te got vebijêrka C ya rast e. Ew jî paytexta Çînê ye ku bi rûbera 16410 kîlometr rûbera vê paytextê ye. Paytexta herî mezin ya dinyayê jî Bekîn e, ew jî paytexta Çînê ye. We bersiv nas kir ji niha pê de gerek. Pirsa di rêzê de. Hûn jê re hazir in Rosî? Dibêje Kîjan welat ji damizrînera xwe ya nûjen ve di şeran de di bin neketiye. Tamam di şer de di bin neketiye ji damizrînera xwe ya nûjen ve. Gelo vebjêrka A Swêsra ye, B Îtalya ye, C Spanya ye, D Elmanya ye. Rosîm. Kîjan dewlet ji van dewleta bin neketiye di şeran de ji avakirina xwe yan jî damezrînena xwe ya nûjen ve Swêsra ye, Îtalya ye, Spanya ye yan jî Elmanya ye. Swêsra ez bêjim. Vebjêrka A Swêsra. Hûn tespît dikin? Vebjêrka A Swêsra ji we re tespît bikin dibêje Swêsra ji damezrînena xwe ya nûjen ve yanî Di bin neketiye di şeran de ji ber ku ne tehalifat çêkirine û ne derbasî tu şerên derdorê bûne lewma jî bersiva te bersivek rast e. Swêsrayê ew dewlet e ku ji damezrînera xwe avakirina xwe ya nûjen ve di şeran de bi bin neketiye ber ku Beşdarî gelek şera jî nebûye û ne tehalifat jî çêkirine tevlî nebûye. Lewma jî dewleteke ku aramî lê heye û di şerê xwe de jî bi bin neketiye. Pirsa me ya yazda çi dibêje? Bala xwe bidênê. Dibêje navê şerê ku dawî li hebûna misilmanan li Endelosê anî çi şer bû? Li Endelosê dawiya misilmana bi kîjan şerî hat? Gelo şerê ku bi navê Yermûk bû yan jî vebjêrka B Hetîm bû yan jî C ketina Xirnata bû yan jî C şerê Ezzelaqa bû? Rosîm? Kîjan şere hebûna misilmanan li Endelosê anî? Yanî ew. Musulman li Endelusê neman. Di kîjan şerî de dawî li hebûna Musulmanan hate li Endelusê? Şerê Zilaqa dî? Nizanim dema we heye bêjin tehkîd ez tehkîd dikim. Yermûka hetîne ketina Xirnataya ya jî şerê Zelaqyayê. Ya dî. Tevjêka de tesbît bikin. Şerê Zelaqayê Dibêje di wê şerî de ji xwe li di Endlosê de geleke şer û geleke bûyer çêbûne heta ku dawî li hebûna misilmanan li Endelosê hatiye. Lê ji xwe bersiva te bersivek şaş e. Ne şerê Zelaqayê bû. Bersiva ra jî Navê wê Siqût Xirnata yan jî Ketina Xirnatayê ye lê neke weke şer ji ber ku berî wê dorpêçek derdora dorpêçeke tund derdora neh mehan dirêj kir dawî jî teslîme hate kirin li wê demê de jî misilman yan jî îslamiyet li Endulusê nema. Pirsa di rêzê de derbarê çi de ye gelo? Bala xwe bipirse Rosîm dibêje kîjan hêman hêmana kîmyawî xwedî sembola AG ye. Yanî remza AG a kîjan hêmanî ye. A zîv, B zêr, C hisin, D eleminî. Mizgîn. Kîjan hêman e ku remza wî yan jî sembola wî a G ye? Yê zîv e, ê zêr e, yan jî hisin e, yan jî alumînyum e. Kîjan devjêrkê? Devjêrka e zîv. Çima wilo bi sistayî bersî bide? Em tesbît bikin. Erê. Vebjêrka a zîv tespît bikin ji wa re dibêje tedî her hêmaneke kîmyawî heye remzekî wî heye. Lê gelo a G yan jî a C remza kijan hêmanê ye ew dibêjin ya zîv e. Bersiv rast e gelo? Şaş ez dibêjim. Kêş dergo şaş e? Bersiva wa bersiveke rast e. Bersiva wa rast e. Hêmana Kîmyawî zîv xwedî sembola a G ye. Ew jî bersiveke rast e. Niha jî me pirseke din di derbarî zanîngeha de ji we re hazir kiriye. Hûn her çar jî xwendekarê zanîngehê ne, na tenê Rosîv ne xwendekara zanîngehê ye. Pirsa me çi dibêje? Mizgîn û Rosîm bala wel mibe dibêje, Yekemîn zanîngeha ku Rojavayê Kurdistanê hate damezrandin kîjan zanîngeh bû? Dest xwe danênin ser zingil. Vebjêrka A Zanîngeha Rojava, B Zanîngeha Efrîn, C Zanîngeha Kobanê, D Zanîngeha Dicle. Tîma Şehîd Ebû Leyla Sîstanî bo re ye ecele nekin. Zanîngeha Efrîn. Kîja zanîngeh bû? Ya B. Zanîngeha B zanîngeha Efrîn. Yekemîn zanîngeh ku li Rojavayê Kurdistanê hate damezrandin dibêje zanîngeha Efrîn e. Em tesbît bikin. Hûn piştrast in. Ne ya Kobanê bû, hûn ji Kobanê ne, hûn çima negot Kobanê? Li Kobanê zanîngeh heye? Hûn çima lê nexwend? Fira fira eciban. Fira li vir derket. Baş e. Bersiva we bersivek rast e. Kîjan salê de bû? 2015 bû rast e. Sala 2015 de weke yekemîn zanîngeh Rojavayê Kurdistanê zanîngeha Efrîn hate vekir. Lê mixabin sala 2018 de ew zanîngeh ji ber ku Efrîn hate dagirkirin hate girtin. Piştre kîja zanîngeh hate damezrandin? Zanîngeha Rojava. Ya Rojava sala 2016 de bû. Paşî ya Kobanê sala 2017 de û zanîngeha Eşşerq ew jî Reqayê sala 2021 de ku rêveberiya xweser damezrand yan jî vekirin bi vî rengî bû. Rast e Efrîn bersiva rast bû. Sê pirsê me di vê qonaxê de mane divê hûn xwe zîrek bikin. Hûn hazir in? Pirseke di derbarî geristêrkan de ye. Dibêje kîjan geristêrk li gorî dema zivirîna xwe roja wê ya herî dirêj e. Yanî roja wê ya herî dirêj e. Gelo geristêrka Mars e yan jî ya Otarid e yan jî ya Nîpton e yan jî ya Zehra ye. Rosîm. Kîjan geristêrk roja wê ya herî dirêj e? Roja wê. Niha em bêjin ya me gerestêrka erdê her 24 saetan roja wê direw tê ne. Ya herî dirêj kîjan e? Ecele neke ku tu bê filan debijêr tespît bike em ê tespît bike. Mars e, Utard e, Nîpton e yan jî Ez Zehra ye. Nîpton. Debijêrka C Nîpton em tespît bikin. Debijêrka C dibêje gerestêrka Nîpton roja wê ya herî dirêj e. Lê bersiva te Mixabin şaş. Zanî kîjan e? Em nas bikin bê ka kîjan gerestêrk roja wê dirêj e û roja wê li gorî rojê erdê çend rojan dirêj dike. Kewke bi Zehra ko li gorî roja me 243 roj wê derbas bin heta ku carekê roj û şev lê çêbibe. Ber ku pir kêm e û tersî wan jî li dora xwe dizîvire. Vebijêrka ra jî a ez Zehra bû. Di bersivê me yan jî di pirsên me di vê qonaxê de mane. Û pêşbaziya we jî heman heman wek hev e birêv diçe. Hûn her du jê re hazir in? Di pirsê me mane. Pirsa me di derbarî organekî de ye dibêje organê naxweyî ya yê daxilî yê herî mezin di laşê mirov de kijan organ e? Ekber udu daxilî fî cismel insan kîjan e? Vebijêrka A dil, B pişik, C kezeb, D mejî. Rosîm. Rojîm Rosîm zîrek e bi rastî. Destê wê jî sivik e. Lê ka gelo bersiva rast ji bo vê pirsê çi ye? Organ, ekber udu daxilî. Organa herî mezin ya hundirîn kîjan e? Dil e, pişik e, kezeb e yan jî mejî ye? 15 saniye we hene. Dil e. A herî mezin di hecmê xwe de. Di hecm de. Nizan. Ne. Bi Kîjanê tespît bikim? Piş. Vebjêrka Dil dil dil. A. Vebjêrka A dil tespît dikin israr kiriye ku dil organa herî mezin e ya laşê mirovan e. Lê ez ter dibêjim bersiva te bersivek şaş. Organ ekber udu daxilî vebjêrka ku herî mezin kîjan organ e? Hûn dixwazin nas bikin kîjan e? Em dixwazin nas bikin. Em jî dibêjin vebjêrka C kezeb. Kezeb udwê herî o zanîbû bersiva rast. Wezna wê derdora kîlo û nîvekê ye. Kîlo û nîvekê ye. Ew jî ya herî mezin e. Bersiveke yan jî pirseke ji we re maye. Pirsa me jî gelekî xweş e. Ku kêfa her kesî ji wî tiştî re tê. Çi ye pirsa me? Keremik bera pirsa me bê. Pirsa dawî dibêje pereyê herî bilind di cîhanê de bi kîjan ya xwedî nirxê herî bilind e kîjan e? C A cinehê Istralînî B dolar C dînarê Kuwêtî D euro. Ji bo we ye pirs. Tîma Şehîd Debû Leyla xwedî nirxê herî bilind xwedî nirxê herî bilind kîjan pere ye? Kîjan? Em dibên C. Jinehê Istralînî ye yan jî dolar e yan jî dînarê Kuwêtî ye yan jî euro. Dînarê Kuwêtî. Dînarê Kuwêtî yê herî bi nirx bi qîmet e di nava pereyan de û tesbît dikin. Erê. Vebjêrka C tesbît dikin ew jî dînarê Kuwêtî ye. Euro û dolar bi qîmet nirxê xwe jê ne bilindtir in? Na. Na. Yani hûn jê piştrast in Mistefa? Ê bersiva we jî bersivek? Dînarê Kuwêtî ku li hemberî yek dolarî yanî yek dînarê Kuwêtî zanin dike çi qeys dolar? Dike sê dolar faslê 26 sint her yek dînarê Kuwêtî ew jî dînarê herî bi nirx e di nava pereyên yê cîhanê de. Gelo kijan tîm bi serket bînerên bernameya Şanûzan? Bi rastî pêşbaziyeke gelekî xurt di navbera her du tîman de birêve diçû lê di dawiyê de gelo kê qezenç kir? Navbereke biçûk mê bistînin û puwana bînin ser ekranê. Bînerên me em nas bikin kîja tîm bêtir puan bi dest xistine. Ew jî tîma şehîd. Kerem bik puana bînin ser ekranê. Ger hazir be puanên me bera derkevin ser ekranê em nas bikin kîjan tîm puanan bi dest xistiye. Tîma şehîd bavê Leyla 1500 puan bi dest xistiye li hemberî 1100 puanî tîma şehîd Adil Efrîn bi dest xistiye. Lewma jî tîma ku bi ser ketiye bavê Leyla ye Mistefa û Mizgîn Kerem kin vê de. Ev jî kerta bernameyê ye. Pîroz be ji bo we. Kerem kin cihê xwe. Win her du bi ser ketin Mizgîn û Adil ku puanê we bêtir bûn lê Rosîm bi rastî di aliyê zingil de ji te zîrektir bû lê bersivên şaş dan Hingî ecele kirin. Lewma jî ji bo Adil û Mizgîn pîroz be li wir navnîşana terzîxaneyê li ser e hûn ê serdana wan bikin. Her kes ji we cil û bergekî kurdî li gorî bejna xwe tefsîl bike. Pîroz be ji bo we. Her du keçikên xwişkên hev ji dêrika rengîn bi coş û kelecan berê xwe dan lê dawiyê de serkeftin nebû para wan lê em ji war dibêjin Spas dikim ji bo hatina we. Di dawiyê de lava tu çi dibêje ji bo bernameya Wala ê min ez destpêkê no şiwara bijim saeta xweş. Ê weke gotî em bêjin tecrîbekî gelkî xweş bî. Em kêfxweş jî me hûn dîtin em hatin vê derkê. Gelek spas. Em jî kêfxweş bûn ku her du hatin. Gelek spas. Rosîm tu çi dibêje? Destek gelekî bileze bi rastî. Çawa derbas bû bername? dikim ser vî bernamecê. Em Xwe kêfxweş bî û gelekî xweş. Gelek spas ji bo we. Kerem bik mamoste Leva. Ez hêvî dikim ku bernamejê me yê Kurdî ê pêtir werin belavkirin. Em pêtir va tişta pêş bixin demê pêş de. Gelek spas ji bo vê tîbîniya te. Mistefa ji Kobana Rengîn Kelha Berxwedanê pîroz be ji bo we. Serkeftin be. Du xortên ciwan li bajarê Qamişlo xwendina xwe dikin. Pîroz be ji bo we. Tu çi dibêje bername çawa derbas bû? Bi rastî gelekî xweş bû. Ez te jî spas dikim. Gelek spas. Û ji bo qena Rojava jî wan spas dikim û spas. Serkeftinê ji we re dixwazim. Mizgîn. Di destpêkê de em spasiya Rojava TV dikin ku bernameyên wilo pêşkêş dike em bên. Me gelek sûd jê wergirt. Tiştine me nizanbûn, agahîne em hatin vir em fêrî bûn. Û tiştine jî me zanibû zaten. Gelek spas ji bo Mistefa û Mizgîn bi navê tîma Şehîd Bavê Leyla. Li hember her du keçikên ji bajarê Dêrikê tîma Şehîd Adil Efrîn em jî we spas dikin ku we dema xwe ji me re veqetand û hûn bûn mêvanên me û pîroz be ji bo we. Bînerên me bi vî awayî em jî gihiştin dawiya bernameya xwe ya vê heftiyê lê kesê ku li me temaşe dike û dixwaze bibe pêşbazek ji pêşbazên bernameya Şanûzan dikare li hejmara me Li me bigere li ser malpera me ya Facebookê tê weşandin yan jî yê bixwaze qeyd bike 09 34 620 173 li me bigere û navê xwe qeyd bike û bibe pêşbazek ji pêşbazên bernameya Şanûzan. Heta hefteyeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.